برێڤەبرێ ئاگاهداریên ئەمریکا wêneyeke hişdar û vekiriya dijwariyên ewlekariya li cîhanê kêşand û ew wekû tevleheviyeke jehrîn bi nav kir. Asta çarçûveya gefên cûr be cûr yên ku Amerîka û berjewendiyên wê li seranserî cîhanê rastî wan tên, pêşbîne îsal berfirehtir bibin û destnîşankirina gefên ku pêtir li pêşin ew erkekî dijwar e. Çîn û Rûsya dê serê lîstê de ne. Giryarên Çînê stratejiyeke demdirêj a qezancikirina serkeftina li ser asta cîhanê werdigerînin. Kremlin helmeta xwe bihêztir dike ji bo dabeşkirina dezgehên ewlekarî û siyasî yên welatên Rojava û têkbirina sîstema navnetewî ya piştî şerê cîhaniyê duem. Sînator gefeke hevveş dibînin. Eger ev her du welat bi awakî sîstematîk li gel hevkar bikin, wê demê ji bo me kêşeyek mezin e. Lêgel amadekariyên Serok Trump ji bo kombûneka din li gel serkirdeyê Korya Bakur Kim Jong-un, sînator dixwazin zanibin Pyongyang ta çi astê têgire bi ji navbirina çekên navokî. Hîn şiyaneka leşkerî ya bikehîn di nav destê Kim Jong-un da heye. Heftê sedê ji hêzên wî li derdora navçeya bêçek, anku gefên li berî salekê hebûn hîn li darin. Di derbarê pêgiriya Îranê ya bi rêkeftina navokî de ku Serok Trump wekû şerm bi nav kir û jêvekşiya jî ji aliyê teknîkî ve tu pêgirînîne lê em wan dibînin di nav xwe de neqaşan dikin ku ev têkçûn di wergirtina qezencên aborî yên ku wan ji rêkeftinê hêvî dikirin. Rêvebira CIA berdewam kir di kêşandina wêneyeke tevlîheva Dewleta Îslamî de li Sûriyê. Cihê ku Trump ragihandibû ku wê hêzên xwe jêvekşîne. Ew hîn metirsîdarin û ev grupa herî mezina Sûnî ya terorîstin û hîn komandariya hizaran çekdar li Iraq û Sûriyê dikin. Li dor pirsgirêka desthilatê ya niha li Venezuela ku Washington piştîriya opozisyonê dikel dijî serkirdeyê sosyalîst, sînatorekî roja sêşemê pirseka balkêş hebû. Gelo ne di berjewandiya nîştimaniya Amerîka de ye ku rejîma Maduro bikeve û li cihê wê hikûmetekê demokrat û berpirs bê. Ew rewşeke gelekî şile û ez hêvîdarim ku bi piştgiriya xelkê Venezuela wê bi awakî serkeftî bêçareser kirin. Wek bersiv, Sînator King dijberiya xwe berdewam kir li dor guhertina ku Amerîka li Venezuela dixwaze û ew wekû pesareke şemitokî bi nav kir.